Nesîb Yusuf ji Kiyevê li gel minî Nesîb rewşa Kiyevê na çi ye? Em xeberên gelekî nakok dibîsin Kiyev niha çawa ye? Hêvara we baş û zor spas ji kana Rûdaw re ke ev demek da me em karibin biaxifin û heme silav ji karmenderê Rûdawê re hemiya re. Bi xwe em dikarin bibên yanê rastî pir tişt çê dibin îro li Kiyevê bi zelalî nayê belakirin lê wek ku ez li Kiyevê me li paytexta Ukrayna me ez bi çavê xwe dibînim daha yanê pir xelkê û mide hebû ino wek Rûsya digot ez ê di 24 saet de paytexta Ukrayna bidin kontrola Hakim lê mêrantiya û qehremanên cêşê Ukrayna kanî bi mêrantî wekê û dî bi serketî li pişiya Huseyîn ev îro roja çare ye li eskerê Rûsya nikane yanê kontrol bike lê em dibînin bi rastî çetin e rewş hew ma ew ê di şerqê Ukrayna ku ew ê Lugansk û wana ew wana çekdarê wana tên Kiyêv de tiştin çêkirin, dizi çêkirin, kuştin carna çêkirin ber vê jî bû sê rone kes dernakeve derve memnû tecewil bû. Îcar hewlokî teqrîben safî kirin lê herb dibe li dûr Kiyêv e. Aha çiqas hêzên hêzên Rûsî kak Nasîb hêzên Rûsî çiqas gihîştine Kiyêv? Yani ji navenda Kiev çiqas dûr in ji merkeza Kiev? Bi Xwedê li dûrî Kiev in, li dûrî Kiev in li alî bakur û li alî xerbê bakur va. Li wê alî ne teqrîben si kîlometr dûr in. Si kîlometr. Si kîlometr ji merkeza Kiev dûr in. Si kîlometr heta 15 kîlometr ji merkezê ve dûr e. Ewna bes Xwazim bêhtir meselê mentiqê bizanibim. Yani derdor di destê Rûsan de ye, yani Rûsan Kiev xistine çemberê? Na, na, na bes alîkî, aliyê bakur da, bes aliyê bakur da da dikevin bes ew cêşê Ukrayna yani pir. Çawa roja xwe derbas dikin kak Nesîb? Bi Xwedê bi rastî tişkê zehmet e, çetin e derbas dibe lê ez kanim bêjim serekê di yanê muhafizê Kiyevê, reîsê Ukrayna yanê heme milet li gel hikûmetê Ukrayna sekiniye ber wê jî yanê qolaytir e tişkê yanê heme gî bi kêlek cêş in fe Tiştekî yanê bi xwe xwe zehmet e çîşkê lê ne wê ew ê hemû tişt heye hemû lê kêmoniyê çîşkê dixwastin Ama hûn nikarin derkevin derve. Hûn nikarin derkevin derve. Derketina derve tune. Bisêrune memnû tecewile ber ku hew grûpinê çekdar wanê terorîst ji Lugansk wana hatine wê derê hewna muşkile çêdikirin ber wê nehêştin milet derkeve. Mesela hinek Çeçînî hatibûn bi rê îsafê de, rê îsaf makîneyê îsafê de xwe ew kiribûn em tuxtir ne, ew nagî girt di bajarê Kiev de. Ber wê nêştin memnû tecewul çêkirin di nav bajêr de. Bes sibe de wê vebe, sibe de wê hemû tişt wê wek berê bibe sibe de. Baş e, meselen Rûs medyaya Rûsî dibêje ku yanî hikûmeta gelek wezaretên hikûmetê di merkezê de hatine astengkirin di merkeza Kiev de. Hemû xwe xistine cihekî. Ne rast e ez di Kiev de me a niha jî him parêzgehê bajarê Kiev jî û him hemî pirsyarê hikûmetê Ukraynê jî hemî di Kiev de ne yek bi derke de neçiye û giştik bi tev milet bi hevdira ne. Serokê Kiev Vladimir Zelenski li Kiev e yan jî çûye sînorê Polonya kek Nesîb? Na, ne li sînorê Polonya li Kiev e. Der li Kiev de ye. Derneketiye. Ji Efrînê min zimanê te wisa fêm kir. Çend sal in li Çend sal in li Ukraynayê kek Nesîb? Ez 28 sal li Ukrayna me. 28 sal li Ukraynayê. Çend sal in neçûye Efrînê yanî venegerê? Ez dawiyê salê 2009 daketim Efrînê. De hêvî dikim hûn selametî bin bi rastî. Em xema we dixwin, meraqa we dikin. Tiştekî din bêjî heye? Hêviya me ez wek dibê zor spas ji we re xwastiya me ino miletê me Kurd jî wek dibê bi wek miletê Ukraynî yani bi zanebûn ne bi ewatifa li kêlek hew kesê gi miletê me Kurd mehfeze dikin yani însan serokên Kurda hene bi amanet mehfezê pariziya gelê xwe dikin. Em dixwazin miletî me jî li gel wan bisekinin ne li gel hizbiyetê bisekinin. Belê. Ev hêviya min e. Zor zor spas haya we ji we hebe li xwe miqate bin Nesîb be Yûsif karsazê Kurd ji Kîvê bi. Zor spas ji we re û ji kanalê Rûdaw re zor spas. Seheta we xweş. Mala te ava. Tiştek çê bû kek Nesîb tiştek çê bû em her deqa te xwest her deqa te dî pêwîst e. Telefonî me bike em ê te her bikin mîvan. Hêvî dikim hûn selamet bin.